Çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike hema neke zeva baka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê. Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Ez Emel Elî Bwere me di bernameya Bîranînin Gustîlê. Di xeleka vê heftiyê ez li mêvandariya du hevjînên cêwaz di jiyana hevjîntiyê de. Her wisa her du mêvanên me mijûlên bi nivîsandin û karê ragihandinê û ez bi hêvî me ku hinekî bi hûrayî li ser reng û şêweya hevjîntiya xwe biaxivin. Destpêkê em xêrhatina we dikin di bernameya me Bîranînin Gustîlê. Xêr hatin hûn jî serçava hatin. Ez Mihemed Emîn Se'dûn bavê Şêrîn muhendis im. Ez mijûl im bi karê nivîsandinê û her wiha ez siyasetê jî dikim. Ev e nêzîkî 20 sala ye ez zewicî me, min pênc zarok hene, du kurik û sê keçik. Wek di va 20 salê borî de ka jiyana hevjîniyê me derbas kir. Bi rastî heta niha wek gotî tevî astengiyê ku ketîn di jiyana me de lê belê em dikarin bêjin zewaca me serketî bû. Ê min min dixwend, piştî ku min xwendina xwe xilas kir, min biryar stand ku ez ê bizewicim. Diya Şîrîn tu jî dikarî xwe ji me re bidî naskirin? Hûn bi xêr hatin. Ez Leyla Se'dûn im, diya Şêrîn. Ez jî mijûl im bi karê siyasî û ez hij zimanê Kurdî dikim û car carna jî ez dinivîsînim jî bi Kurdî. Bavê Şîrîn çi tiştê nêzîkî hev navbera te û diya Şîrîn de hene? Belê tiştê ku min karim ez bêjim di va 20 sala de encamê ku ez gihamê de tiştên ku me digihînin hev me nêzîkî hev dikin gelekî bêhtir in ji tiştê ku me dûrî hev dikin. Ji wana wekû nimûne ez dikarim bêjim hijêkirina me her duka ji zimanê Kurdî re. Her wiha hijêkirina me her duka ji karê netewî re, kar û xebata di ber miletê Kurd de û mafê wî yê netewî de. Her dîsanê tiştê ku me digihînin hev hijêkirina me her duka ji mêvanan re. Her dîsanê em her du nêzîkî hev in di karê ku em ew çanda hijêkirina mirovan û xizmeta di ber mirovantiyê de em di wir de jî nêzîkî hevdû ne. Bi rastî gelek tişt hene yanî tiştê ku me nêzîkî hevdû dikin. Lê ez dikarim bêjim bi kurtî tiştê ku me nêzîkî hevdû dikin ew çanda hijêkirina mirovan e. Ji ber wê jî em ew dihêlê ku tiştên dîtir tev jî rê li ber xweş bibin û nebin asteng, nebin girêbest di devê rêya me û jiyana me ya hevjîniyê de. Diya Şîrîn tu çawa jiyana xwe dibînî tu bavê Şîrîn? Di jiyana me de gelek astengî çêbîn, di wa de sê ca çar ca hat fesilkirin. Bes di fesla wî de em yanî wek kelemna li ber çavê me çêbîn, bes elhemdullah me yanî hijêkirina me ji hev re yanî qut nebî û me bêhtir hij hevdû kir û em bêhtir yanî el pişta wî sekinîm û me gotiye de ino ev tiştê he yanî tiştnê kiçik in ji wan meztir hene. Rast e di jiyana me ya hevjîniyê de em ez çar cara hatim fesilkirin. Bi taybetî di destpêka wê de hê em nû zewicî bîn û em wek gotî wextê toşî wê hatin bi rastî giranîk mezin bî li ser min. Lê belê ez dikarim vê yekê vegerînim ji ciya Şêrîn re ku li tanişta min sekinî û moralê min her dem bilind dikirin û digot piştî reşê rewşen tê. Ji ber vê jî ez hinek wê kar û xebat û berxwedan û berdewamiya wê vedigerînim ji wê re. Yanî ku eger pişta min negirta bi xurtî û li tanişta min nesekiniya û nedaba xuyakirin her wextî û ê ku kar û xebatê bike divê qîma xwe bi encaman jî bînê û encam çiqasî mezin jî bin. Û dida xuyakirin her dîsanê û ev tiştê ku çê jî bîn gelkî kiçik in li ber tiştin meztir. Ji vê yekê ez dikarim bêjim di jiyana hevjîniyê de her du alî divê hevdû bikemilînin yanî divê weko tê gotin di nêv Kurda de destê tenê bi çapka nadê. Ve heta jiyana hevjîniyê bi rengekî xweş û serketî û baş derbas bibe, Divê her du alî jî alîkar bin bi hevdû re. Ne ku yek ket aliyê dîtir kêrê xwe lê derxê an jê bêhtir bêhtir giraniyê li ser çêkê. Fe yê min bi rastî ez dibêjim tevî ku gelek giranî di ser me de hat û heta îro jî em hê di wa giraniya de ne. Lê belê me xwe jê re netewand û netewandina me dîsanê ez dibêjim ku me hevdû fêm dikir ku me wekû destpêkê jî min dayî xuyakirin tiştê ku di navbera me de me em digihandin hevdû li cem me ew bawerî hebîn yanî me tiştek bi hişyarî dikir me tiştek bi bawerî dikir. Ji ber welê jî nebûn astengiyên ku me hijêkirina me ji hev re kêm bike. Ay dil ay dil ay dil dilê me Ay dil ay dil ay dil ay dil emrê me Emrê me Ay dil ay dil ay dil ay dil dilê me Dilê me Ay dil ay dil ay dil ay dil emrê me Yalla hey Şev şû ma tu îdî hewtêlo Hewtêlo Ez ra lazim kengî bê te xewtêlo Xewtêlo Xanî bûye zîndan tê de ranazê Ranazê Heya sibê de qîro nalo Dewtêlo Mahmud Mahmud Hola hola Wael. Wey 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 wey. Yalla hey hey hey. Bavê Şîrîn bi çi rengî te û diya Şîrîn hûn gihane hev? Bi hezkirin yan bi zewaca teqlîdî? Min dixwend Piştî ku min xwendina xwe bi domahî anî û ez ji Şamê vegerame malê, min biryar stand ku vêca ez ê bizewicim. Min çavê xwe gerand, xuya ye weke gotî ew kete di davkên min de yanî. Min piştî ew çavnêrî xwe kir, rojekî min rê girt û min berê xwe da mala bavê wê û tevî malbava wê mala mamê min bî yanî. Min jê re got, min gotiyê de tiştek bi vî rengî heye tu çi dibêjî? Bi rastî vejniqî dema ku min ev tişt jê re got yanî. Lê piştî dan û standinekî di navbera min û wê de, ez pê hesam ino tişta ku min jê xwestî erê kir û ew bî destpêk ku me biryar stand ino vêca em ê bizewicin. Me wekû dema niha xwestin çêbî û me ço xwest û nextê me jî wî wextî bi rastî rehma Xwedê li miriyê te û li wî jî bê mamê min got ku ez ti nexta venabirim yanî û ji bavê min re got ku tişta tu bibînê bike yanî. Hinek kesên dî jî bi me re hatibîn ewa got ku na bila next werê vebirîn çêtir e yanî. Hingî 103,000 nexit vebirîn. Diya Şirîn dema ku bavê Şirîn hatî tu xwestî çi hestê te bû di wê rojê de? Ez bi hatina wa gelkî kêfxweş bûm û ji ber kurmamê min bî keyfa min gelek hat û ez Yanî ez ji mala xwe naderkevim. Bîranînê navbera te û bavê Şîrîn de di wextê şîraniyê de. Ti bîranê welê zêde nînin. Ji ber ew jî ne betal bî bi kaxezê xwe ve diçû Şamê û dihat û wila carkî hat cem me, ji min re hedîk anî û hat şevkî mal cem me. Rast e ew bîranînê zêde di navbera me de nebûn ji ber yanî ew wext jî gelekî kurt bî û teng bî di navbera şîranî û dawetê de û ez jî hinekî mijûl bîm bi wa kaxetên xwe û ji bo teîna xwe a wezîfê. Ji ber vê yekê bi rastî me hev nedît. Tenê carekî tê bîra min ez Şamê vegeram, min jê re albomek û saetek dest a anî. Û ez çûme cem wa malê û min dayê de. Tiştek dî jî hebî bi rastî diya min her wext gelek caran min digot ez ê herim cem mala mamê xwe, diya min digot neçe. Digot neçe ji ber ne mehrkirî ye û guneh e. Bi rastî wekû rêzgirtin ji diya xwe re jî ez nediçûm yanî. Berî bibe dawet. Ti astengî neketin pîşa we de? Astengî di navbera me de çênebîn. Ji xwe di navbera şîranî û dawetê de dirêj nekir. Lê ku dirêj jî bikira ez di wê baweriyê de bîm ti astengî wê neba. Ji ber me bi bawerî hevdû destnîşan kir. Yanî me weke gotî. Dema ku min biryar standî û ez ê bizewicim, Hingî tê bîra min ez carekî berî cara ku ez jê re bêjim ez çûme cem wa, hinik kar hebî ez bi kar çûm. Di wî wextî de ew ê jî dizanî ino min biryar standiye ino ez ê bizewicim. Albûmeka wê hebî dianî dideyna ber min. Dideyna ber min û digot ji xwe re ev qa keçikê hevalê me hene. Keçikê hevalê me hene ji xwe re yekî destnîşan bike. Ya te bixwazê em ê ji te re bêjinê de. Ê min ew ketibî di dilê min de û min dixwest ew bê yanî. Bi rastî gelek cara min tiliya xwe dibir min digot wêneyê wê jî sûretê wê jî di wê albûnê de hebîn. Min dixwest ez tiliya xwe deynim ser sûretê wê ez bêjim aha bila ev bê. Dîsanê min digot ka bila bimînê ez niha bi karekî xwe yê dîtir hatime bila bimînê dema bê de ez ê jê re bêjim. Ji ber wê tê bîra min yanî ew leqta ji bîra min naçin yanî dihat welê elbûna xwe vedikir û digot deka binêre ji ber zû em daweta te bikin. Em bi lezê daweta te ne. Û min jî dilê xwe de digot, min digot tê daweta min gelkî nereqisê ji ber tê büyük bê. Min ji xwe re ew tişt serê xwe de digerandin. Û gelek cara wekû min da xuya kirin, min tiliya xwe dibir, min digot ez ê bêjim ha wê bila ev bê, dîsa min digot lezê neke, demek bê de weke gotî were û bêjiyê de. Fe astengî di baweriya min de nebîn ji ber ku yanî ez wextê min biryara xwe standî ne di bin ti gufşan de, ne di bin ti fişaran de, Min ew biryar stand û ew ê jî wextê biryara xwe dayî bi bawerî da û yanî em têgihiştî bîn û me hev nas dikir û û tişta herî weke gotî xweş em kurmam û keçmamê hevdû bîn yanî ya ku gelkî bi rastî ew têkiliya me xweş dikir. Şeva henê berî dawetê çi bi te re çêbû? Ê me me xwe cahiz kiribî ino em hinê bikin ji ber em yê hev bîn yanî kesê xerîb nebî em û xwe û xwe bîn. Me xwe cahiz kir ino em hinê bikin baran hat. Rabî em sekinîn. Piştî saetkî baran sekinî keçikê hevalê min û xortê gund hemî hatin. Yanî her ew jî yanî her du gund nêzîkê hev in em hemiya nas dikin. Yanî Keçik û xort hatin û me hine çêkir û nûkanê cilê min min kirin û nûka mikyaj û tişt mir deynan û ez cahiz kirim û belkî ji şixulê saetkî du saeta reqisîn hewşê û tilya min hine kirin. Na, ew roj bi rastî nayê bîra min. Ez li gund bîm û em mijûlî karê dawetê bûn. Lê belê berî daweta me bi rojekî Daweta kurmamekê me hebî û tê bîra min, min ew li wir jî dît. Min xwest were bi destê were destê min de bireqisî jî fihêt kir nehat. Nehat destê min de nereqisî û hingî em vegeran em çûne gund û ew jî vegerane malê û ewa wekî wê jî dayî xuyakirin me kesek zêde nerê kir wir ji ber xweha min bi xwe di malê de bî û ew xwehên wê hebîn û birayên wê wa û zarokên wa ew hema wek gotî gotin em ê hema hinê bikin û ez bêhtir mijûlî karê dawetê bûm û pêkanîna alîkarî min bi wa re dikir û em ê çi şerjê kin û em ê çi bikin siba û yanî bêhtir ev bî dihişt ku Bi rastî ez neçûme henê. Roja dawetê heziriyê te çawa bûn? Ê me daweta me jî weke dawetê niha bî. Ê me ez bes ez ne weke keçikê niha yanî ez diçûm rix kofêra û fîstan min neqand û kofêra min neqand. Ê min kofêra Mala birayê me anîn û fîstan jî ewa yanî ya kofêra cem xwe anî û ê me min li gund ez çêkirim kofêra. Roja dawetê jî xêlî hat û ê me ne yanî ne wek misel niha teksiya dixemilînin ew dikin foksek anîbîn min ve. Bi îhtîbar yanî ji malê bîm Yanî tu lê guhdan yanî nizanim tu guhdan nedabîn dawetê. Bes hatina wa ya xêlî jî kesek nehatibî hema di tirmbêl hatibîn û foksek anibîn ez welê birim adî. Bavê Şîrîn di roja dawetê de çi heziriyê te bûn? Danê sibehê gundiya tev rabîn û pez şerjê kirin. Me 24 pez Pezê gir wê rojê şerjê kir. Gundî jî tev hatibîn ku kar û xizmet dikirin ji bo dawetê. Sibebî kezeb çêkiribîn û di mamosta jî wê rojê li Ehsayê digeran. Yek ji wa birayê Ronî Cizrawî bî. Wextê hatine gund rabî me kezeb deyna ber wa. Hatin cem me dîtin xelk li cem me hene ew jî hatin cem me. Dema hatin me kezeb deyna ber wa û ez jî cem wan rûniştim. Ji min pirsîn got kî hunermendê we yê ku dawetê lê bide ye? Min jê re got min got Azad Feqe û Ronî Cizrawî ne. Gote min got ez birayê Ronî me û Ronî çûye Helebê xwe emelî bike. Û wekû agadariyê li cem min jî Azad jî tê şê. Fe wê nikaribin werina daweta te. Wextê ev gotin gotin min cih denê trimbêlek anî û ez lê siwar bîm û min berê xwe da Dêrikê. Ez hatime cem Azad Feqe. Gote min rast e, Ronî nexweş e, wê li Helebê ye û ê min ez jî nexweş im, ez ê ji te re hunermendek dîtir rêkim. Min jê pirsî, min gotiye de eger hunermend bana min jî dikarî ez wa bibînim. Lê min ez dixwazim hûn her du werin. We şîraniyê jî wel min kir. Şîraniyê jî yek tenê hat. Min her du girtibîn yek ji we hat, Ronî tenê hat. Û min gotiye de divê yanî bi rastî jî ez aciz bîm yanî. Azad gote min got xwe aciz neke xelas ez ê werim. Lê ez ê derziya bi xwe re bînim. Û ê min ez û Azad jî hevalê hevdiyê xwendinê bîn, min nexwest ez weke gotî wî aciz bikim. Min gotî de de baş e madam tu nexweş î û ev qey şansê min e yanî te daweta min lê neda. Ez ê weke gotî ka te kî dîtiye, gola min Fewzî Elî dîtiye, min got xem nake bila Fewzî Elî bê. Heta ez vegerame ji Dêrikê û hinek hûr û mîrê dîtir jî min kirîn, ez vegeram Ew çûbîne xêlî. Ez neçûm yanî. Wekî dî jî di wê qasê de ez birime serşokê. Serşoyê. Serşo jî. Ez birim mala hevalekê xwe jê re dibêjinê Ebo Misto. Pîreka wî jî zarokek jê re çêbibî, Mistê jê re çêbibî çêlika de bî. Û ez jî birime wê derê serê min şiştin. Li wir hate gotin pîrekên mezin ku wela we şaşîk kiriye. Kêr nayê zava herê malekî wê çêlikê wa wê çêlika bigirê wê te'dayê li hevdû bikin. Ji ber vê geleke we ev yeka he bizanîba yanî we şaşîk kiriye. Me pişta xwe da vê gotinê û taliyê ji me ve hate xuyakirin hê mehra me bi xwe nevebirîbîn yanî. Piştî ku bihîstin mehra me nehatiye vebirîn keyfa we hat got nexwe Ti pirsgirêk nînin yanî û dizanin şoxlê pîreka çawa ne. Ez jî wî qasî hazir bîm û bûk hat û bi rastî me pêşwaziya wê kir û ew roj tê bîra min. Tê bîra min wextê ku dema me ji trumbêlê peya bî û min çawa çarka wê ser rûyê wê rakir. Yanî bi rastî ew roj tê bîra min weko niha ye yanî. Yanî ji bîra min neçûwe. E û piştre wek gotî gelek dost û heval hatin silav kirine me û ji wa biradera yê ku gelekî bi rastî ji bîra min naçê ji ber hinek henek bi min re kirin mamosta Ezeddîn yê Kehreba Bedrî. Ezeddîn Seîd, Tê bîra min hinek welê henek min kirin, henek nayne bîra min lê ew silava wî ji bîra min naçe yanî. Û gelek kesên dî jî hatin silav kirin, mixabin niha geleka ji wa emrê Xwedê kiriye û rehme jî li wa bê. Ji xwe tiştê daweta gelek cara wextê mirov bekera xwe dideynê ser mirov dinihêrê bi deha dostê mirov, hevalên mirov jiyana xwe ji dest dane. Bi rastî gelek caran mo xemgîn dibe yanî tevî ku mirov wa bîranînê xwe jî li bîra xwe tînê lê belê hinga miho dibînê di daweta de gelek ji wa jiyana xwe ji dest dane û gelek ji wa jî penaber bûne îro ne li Rojavayê Kurdistanê ne. Dawet dest pê kir wek me berî niha jî got heştê heyva neh bî payîz bî. Ji ber wê jî hinkî wê rojê dinya nexweş bî ecacekî baş hat. Û me jî haziriyê xwe kiribîn, ji ber wekû min destpêkê jî gote te, min da xuyakirin ku em her du jî me hiş kurdîniyê dikir, em kurdperwer bîn, em me karê siyasî dikir di wî wextî de. Me her dika jî xwest em tefiqîn ku em cilê kurdî li xwe bikin di dawetê de û ew yek jî bi rastî tiştik nû bî. Me cil jî ew cilûbergên kurdî me peyda kirin û me got em ê piştî şîvê cilê kurdî li xwe bikin. Lê bi rastî hinekî şîv paş ket û hinekî ew icaca ku hatî jî cew nexweş bî. Ji ber vê me cilê kurdî li xwe nekirin mixabin yanî me anîn lê me li xwe nekirin xwezî hingî ew jî me li xwe bikirana ji ber wê bima ew jî wekû gotî bîranîneka xweş û ew jî di wê yekê de dihat hijêkirina me ji zimanê kurdî re ji folklorê kurdî re ji kurdewariyê re. Wekî dî dawetê dest pê kir û piştî şîvê û dîsanê weke gotî daweta me gelek mezin bû rastî. Gelek dost û heval û birader û mirov hatibûna dawetê yanî ji ber bi rastî weko di deverê de di devera Dêrikê de naskirî bavê min kesekî gelekî di têkiliyê xwe yê civakî de dewlemend e yanî û gelek dawetê xelkê çûbî ne tenê diçû daweta jî xizmeta daweta jî dikir xwarinê daweta jî çêdikirin yanî xwe ji daweta nedihişt yanî. Ji ber wê jî daweta wî ya pêşîn bî hemî kes hatibî yanî heçî kesê pê hesayî hinek kes tê bîra min me ji wan re nerê kiribî me ji bîr kiribîn hatibîne dawetê yanî ji ber ku eno ev camêrên henê deynê wî li me ye divê em ji daweta wa nemînin. Ji ber vê yekê dawet gelekî mezin bî û gelkî xweş bî bi rastî. Erê ne weko dawetên niha bi vî rengê niha bûn lê belê ew cudahiya mezin di navbera hingî û niha de gelkî nebî. Tiştik dî jî hişt daweta me zû bi domahî werê ji ber ku gundê me li ser sînor e, sînorê di navbera Rojavayê Kurdistanê, Kurdistana Sûrî û Herêma Kurdistanê, Kurdistana Iraqê de ye. Wê şevê xuyaya qaçaxçiya jî xwestin wê derfetê bi dest xwe ve bînin, tişt derbas dikirin ino xel mijûla bi dawetê bi dengê wê dibe ku ji ber mexferek hecana jî li cem me hebî em ê tiştnê xwe derbas bikin. Xuyaya Tiştên wî rengî hebîn. Di wê şevê bi xwe de hê zû pevçûn di navbera hecana û qaçaxçiya de çêbî û gelek fîşek hatine avêtin. Ji ber vê yekê gelek kesa rehsipiyên gund gotin a baş ew e hûn dawetê bi domahî bînin ji ber jimarek mezin xelk hatiye dibe ku hinek tiştin ne baş bikin û taliyê weke gotî hûn jê şermezar bibin, a baş ew e hûn dawetê bi domahî bînin. Dawet zû bi domahî hat. Ji ber du egera me got yek jê ew şerê ku çêbî li ser sînor, a di dua ew icaca ku dihat. Bi rastî ew icac hê niha jî Yanî em êvarî vegeran malê jî çavê me tijî toz bibî. Payîz bî û icac jî hebî. Dawet xweş bî yanî bêguman dawetên bi wî rengî mezin gelekî maskiyê wê jî çêdibin yanî piştî wê em li ser gelek tişta sekinîn û me ji hev re got û lê çû. Tişta baş no dawet bi domahî hat bi silametî û kes û karên me keyfxweş bûn. Lê ez ê vê jî bêjim tiştek dî jî bi me re çêbî. Piştî ku rastî ew jî dibê yek ji tiştên ku tiştên ku di bîranîna mirov de yanî piştî em vegerane malê derket ino hê Em li hevdû mehr nekirine. Ji ber wê yekê bî dereng vêca û gelek mirovê me ji derve jî hatibîn li gundên dora Tirbespiyê wa wê şevê mane li cem me û û gelekê me ji Şamê hatibîn. Yanî gelek mêvanê me wê şevê mane li cem me yanî û heta gundinê li dora me jî wê şevê man yanî man mêvandarên me û rê jî nebî tê bîra min li ser bana li malên dora me û em man şiyar. Piştî saet bî nêzîkî yekê şev û hê jî nûkanê trimbêlek birine û çûne melayê banê şikeftê me mela jî nebî wî wextî nûka çûne gundê Tilxenzîr li cem mamê min izin standine û nûka vegerane hatine. Li cem me û bakirine min û ez çûme cem wa û mehra me vebirî Mele Abdullah û bi wî rengî her du kesê şahidên me jî yekî emrê Xwedê kiriye rehma Xwedê li wî jî bê Hecî Abdullah û yek dî jî gurî bî niha sax e bîne şahid li ser mehrê. Di vê yekê re saet bî di doyê şev Û tê bîra min gelek dost û birader û heval û keçik û xort bi rastî tinazê xwe li me dikirin. Lê bi rastî jiyana me ez dikarim bi kurtî bêjim ya hevjîniyê her wext nûtir dibe, gurtir dibe, hingî em mezin dibin yanî ne ku sar dibe. Sar bîn ti carî neketiye di navbera me de. Û her wext em bi hev re. Didin û distînin heta gelek cara ew dibêje min dibêje tu hê xwe hesêb dikê tu xortê 14 salî yî tu pîr bî ez dibêjimê de heger ez mezin jî dibim di temenê xwe de lê belê di aliyê te de ez dimînim can ez dimînim û tu li ber çavê min hê kiçik dixuyê û ji ber wê jî bi rastî jiyana me xweş e û elhemdulillah û. Diya Şîrîn, çi daxwazên te bûn roja dawetê de ku pêk werin û pêk nehatin? Daxwazê min ino min dixwast ez cilê kurdî li xwe kim, ma hesret ma dilê min de û cilik man mal de û ya dîtir jî min dixwast ez ram dawetayê bireqsim ji ber ez jê re li yekî digeram. Taliyê ez bîm nesîb vja tişta nexweş ez mam rûniştî û alem reqisî yanî min dixwest ez rabim bireqisim bes ez mam rûniştî yanî ev ma dilê min de. Her yekî gor ehlamê xwe ino pêşiya xwe fira dike bes ê min elhemdulillah yanî gor min xwestî çêbî û elhemdulillah ez ne poşman im ino ez zewicîm û kurmamê min e û me zarok jî hene û pêşeroja me elhemdulillah erê piçkê astengî tê de hene bes inşaallah demê bê de ê pêş bikevê û em ê serfiraz bin û saeta we xweş. Em jî bi hêvî ne ku hûn jiyana xwe bi kêf û xweşî berdewam bikin û ti astengî li pêşiya jiyana we nesekinin. Dilê bûkê lê rindikê lê lê gewrê rave rave çavan kilka xwe li baka şêrîn bûkê Dilê bûkê tike tike hema neke zeva paka lezke lezke hadê lezke lê lê bûkê narîn bûkê.